بۆ ڕۆژە دووەمین شەڕ لە باژارێ قامشلۆ بەردەوامە. هێزên ئاسایişê û ئەنتیتەرۆر کارین دەرباسی taxatayê bibin û durêbind û bargehek çekdarên berevaniya niştîmanî ya bi ser rejîma Sûriyê ve kontrol bikin. Taxatayê bi temamî hatiye dorpêçkirin. Her wiha taxa Hilko gohebûnek bihêz ya çekdaran lê heye, ew jî dorpêçkiriye. Tanha berpirsekî asayişê canê xwe ji dest daye û pênc çekdar û hejmarek ji birîndaran yên çekdaran hene. Her wiha tu helwestên fermî ji alî rejîma Sûriyê ve tune ne û derbasî şer jî nebûne. Asayîş jî ji sê aliyan ve Taxatayê dorpêçkirine û çekên giran ji alî her du aliyan ve tên bikar anîn. Di demjimêrên şevê de şerekî tund li destpêka taxê rûda û gelek dengên bihêz hatin bihîstin. Kobûn cihê metirsiyê cemtevahiya xelkên bajêr. Hejmarek mezin ji sivîlan di Taxatayê de ne. Gelekî ji wan derketin û berê xwedan rêbendên asayîşê û ber bi aliyê navenda bajêr de hatin. Li alîkî din tevî gobargeha sereke ya çekdarên berevaniya niştîmanî di çarkoşeya Ewlehî de ye lê hîn jî tiliv û tevger nekirine û şer tenê di Taxatayê de ye û pêşbîne hêzên Rûsî navbênkariyê di navbera her du aliyan de bikin. Ekrem Salih, Kurdistan 24 Qamşlo.